Mersin. Mersin ve Akdeniz'e kurojep germayı hemestike şiyardı be. Bronahiya roje berbankası be rüye bajer derte meydanı. Xaniyen ku vek girên biçûk û mezin ên beton ên ku heta şirîta pêrê avê rêz dibin. Mersîna bi Torosan dorpêçgirî demek el her aliyê xwe ve xwedîbexçeyên narenciyê û zeytûnan bû. Dema ku meriv îro ji jor ve li bajêr dinêhere apartmanên pir nêzî hev û di navbera wan apartmanan de xaneyên derkenar ên ku li ser hev quncîfîne balê dikişînin. Divan salên dawî da Mersîn gelek caren ketiye rojevê. Koçên ji navçeyên cihê yên Anadolê bi taybet koçên ji rojhilata başûr Mersînê roj bi roj kiriye navendeke berbiçav. Mersîn di pêvajoya pêşketûn û werçerxinê da hertûn bûye mijara koçberiyê. Di koçberiya navbera navçeyan da di cihên yekêm de ye. Çaxa meriv hinek ji navenda bajêr dûr dike ve mümkün e ku meriv zêdetir rastî dîmenên ku dişibin gundan bibe. Wek mînak bêderê ne çereyekî gunde. Ev yek ji wan taxên derkenar ên bajêr e. Li paşiyê avahiyên bêteşê yên ku heta baniyan hilkişiyan e wek dîmenek ku ji tabloyên xwezayî pêkiya be. Li cihekî dinê bajêr, mêh bi xwarina bermahiyên xerabiyê yên mêveyên sebzeyan mûjûlin. Bin pira taxa azadiyê bûye wek axura mîhan. Lêderdor wek deryaya heriyê xuya dike. Li vê derê ne ji bo însanan û ne ji bo mîhan xilasiya ji heriyê tune. Ekrem û Hüsniye celpên koçer debara xwe bi şîr û penîrê mîhên xwe dikin. Ji Bedlîsê goç kirine Mersînê. Ev 24 salam gundê xwe hatin. 24 salam gundê xwe hatine. Gundê me edara me têda nabe. Yani ne riyê wê hene û ne hatine wê heye. Tişta me wedî jî xweyî dike, ev heywan me xweyî dike. Em diçû zozanê me serbestî, çayê me serbestî, em diçû erdê başqeyî serbest em çû tat. Ekrem celp 54 salî. Nikaribiye pîşeya bavukanan bu domine û ji ber vê yekê jî li vê derê bicih bûye. Tevî şert û zûrûfên dijwar nizane sekinçiye û dixebite. Kî çamîre dixwaze, kî wê razîtiye dixwaze, kê jî naxwaze. Herkes divêre cinnetê, kes navêre cehennemê. Yo vallahi halê me wekî jî cehennemê ye. Vê hîşê, vê heriyê, vê çamîrê, vê filanê. Ve hîş bide me, cê me çêke, me divê emre gundê xwe. Me divê emre welatê xwe. Me divê em biçî welatê xwe hîşê xwe dewam bike. Me jî divê wê înkamî bide me. Em jî dixwaze wê înkamî destê me de hebe em biçi welatê xwe da dîsa nêv nas dosta em hîşê xwe dewam bike. Memleketê me avê wî, zozanê wî, hewayê wî, hemî tiştî wî xweş e. Hemî tiştî wî bedewe ye.
داری وی آوا وی دری همی بدوه اکرم جلبه کو جغین حیوان خودی کرنه خودی تو پیشه کنینه مجبور کو سینگا خو بده بر حمود جواریان. آنو خودی همی حیوانی تایکه ام بیجا می برچابه من. یعنی ایش ام نکار بکن نه ام کار بخشا نه دبویا نه ایشی باشقه ام نکار بکن جمع نه ام بکن. غربتی زوره غربتی هوسا زوره ایو ام مثلا ام ویدینه ام خود کس نابینه ام دیسر خود دولت بینه. حسنیه یا جنا اکرم 45 سالیه دیا 11 زاروکانه جبر کو کچ بیه بابی اونه دای خواندن. از آویتم خیلی از بیه خوا بابی ما چوجه درانی دو کچی قبلا نخوینه. اوی خوان من نخوام اشتا جاهل ما. ایدم تشکی نزانه ترکیه مجلس بعیتنا یازیا متنا. کوشبرین کوبار دکن اوتیم باجار مزن دکوین ناف شرط اندجوار انجیانه. پرانی وان بریا آخوخوی بریا گنده خود دکن هر وکی حسنیه. گنده ما خوشی گنده ما آوای جمدی گنده ما هونیگی گنده ما هوای باشه. خوشه تدی انسان تدا رحسز ناب انسان تدا نخواش ناب ایور ناب گنده ما. اقربای ماجی همی هاتن همجی پیوان دهات اینا یوخس قیم دهات مرسینه. نه و چامیره دا چه ایشه ماهیا. وی حیشی نکن نزانه تو تشت دنیا بکن نزانه بچن حیش بکن نزانه بچن دپوا بخبتن نزانه بچن بحجا بخبتن. زاروکین کوجمالباتن خوره دبن آلیکار هنجاران هسپین لیواز و بکف جی تویلیستکین خودکن. زاروکین کود اخلاوی روژه دا دشارت اندجوار دا دخبتن هنجاران دکوین بن نیره خباتین سپریز جی. در خستنا میه کی بخواه برابن پره دایه جی داخلی ویایه. جیبویی کی بچوک درکتن اجبه دره نحسانه لیدی ساجی ریگ جیرا تیدیتن. برهفکرنا برماهیین سبزخانهان بازارین تاخان و آنین وان جی هنجاران دکوه سرملین زاروکان. لیباری هسپان جیگرانن جبر و یکی هنجاران نتبیتی و بهرستبن. بقاسیان سبزه و میوه جبو حیوانات نبن چاوکانیا خوریکیم بکیر. لی اگر دناوا وان ده یم باشه بن تن هلبجارتنه. لوی جیه کو هر دری وی حریه هر کس خودی لیستیکا خویه. مرف نزانه کوان زاروکن هان کی جان لیستیکان دلیزین لی جیهن کو جبو لیستیکان هلد بجیرن بالکیشن. هر وها جبو وان تشتکی کو ویج ویا زیرتر کاربن بکن و هل بجیرن جی نینه. وی دره نه تنه جبو زاروکن بچوک هر ویسا جبو برخکن بچوک جی یک تا جیه لیستیکه. تبی که هنجاران به دجواری دمشن دیسا جی گهنادن دریای حریه باز ددن و دلیزن. کوشرین کول آقارین خوی کاری حیوان خودی کرنه دما کوچگون دین خوی وقتیانه هاتن اولباجار هری نیز بجیه بونه. بگومان دبارا باجاران ویسا حسان نبویه. یک جوان کوچران جی هزنا دنیه. بشلوار سرخوی بگیزمین پیه خوی بیوستان بخبته. اف 3 سالن کوش بیت لیسی هاتیه مرسینه. 3 سال از گنده خواهده. ای خدا ما عالم نقاشی و گنده من نقاشی و خباطاوی تنایی دروم من نقاشی ام جهاتن. الان ما بیا گنده خاکیه ولا گنده من هر مملکت امروز هر دی خواسته لاماز مرا ناقدیا امات. گنده ما آوای خوشی گنده ما هم چو بروی هم چو زوزانم چو زوزانه ما پر خوشین. همی آوی همی چمکانین همی گلوچی چکین. او گند وای خوشیا وای عربه باهات یا گندا وای میتبا ما هیا وای آف جیانا ما هیا وای دروما ما تدا خوشیا ام جناتاتن ام مجبوریه خواتن ام فقیریاتن نه والله نه چو میتبه و خواندنام تنینه و ام گنده ما وخلطه تنینه دوره ما دا یازی و تشتر تنینه ام بچه حتی ام بخوینه تکی بزانه، خوراتش کی بزانه، من توتش نگیر.
هم حتی گاوی دوریه دی تشتگی هم نزانه سه کچ و سه کرن حزنا هنه دگل میره خود دوان کنان ده حیوان خودی دیگه وک کوچنندن پیوان غریبی جسر زار و زمانی ویجی کمنابه خریبی نخوشه مو اردگی ناز نکه علیه بگره نخوشه کس موه مروته اتونه و خواه مروته اتونه و مرو نزانه بچه اردگی مرو نزانه نخوشه خریبی نخوشه گندی حزنا محمد آقاسیا جی به عین دردی دشوته غربت نخوشه yani düştük نخوشه kez nahfazdır gurbeti yani bimini o yaşamış bir yani kez nahfazdır levay dama dama inkam tneve mru memleketi xwadan nikare edara xwe bike mecburdu be yani memleketi xwe dürt keve yani herkes memleketi xwe tabii ki bir ya memleketi xwe dike hele dama inkam tneve mecbur yani پیشیم نهاد یا بی مملکتی شما دخواستم مملکتی خودش خوب ما اما هاتن ارایدی لشمی بینه یعنی اما 20 سالی زیادترم بی مملکتی نه شما اگر شرط هوا مملکتی خدا هیچ امکان ما هوا شما مدبی مملکتی خدا لیو اگر هیچ امکانو تونه از ایدی مثلا نکاره میدی geçim اویده نکاره هیچ امکان هوا شما مدبی هم بچه ama iş imkan tamatına verme bir şey değil mi çünkü memlekette xabru her tişti bir ya abavitke bir ya darivitke bir ya çayvitke bir ya havayvitke yani bu bir ya her tişti memlekette xatke yani Moskova tabii ki bir yetken de tabii ama imkanı mutuna var ama ne kadar geçim var mutuna var mecbur yani memlekette xatke Berevajia gund di bajaran xwedîkirina heywanan gelek dijwar e. Koçer divê ji xwe bêtir guh bidin xwedîkirin û xûrekên wan. Gund daha rahattir çünkü gund zozanevî heye. Erdavî yani cî heywan heye bê çêrandin. Şehirde zor e. Zor e lê hema başa tu imkanê me tune yani. Em mecburin em xwedî dikim. İmkanı metune eğer imkan hava hem dixwazı ki ya mesela gunda da be xwedî kirina heywan daha şîtir ejmera ele de ma imkan tune mecbûrî xwedî dikin em beriye dikin em diçin ara em cana diçi gundê xwe têjî yani miro gundê xwe tucar bir nake miro memleketê xwe jî bir nake cê miro hat di dünyayê miro memleketê tucar bir nake li fakat men nikariyam têde edara xwe bike mecbûriyem hatin here Koçer konên xwe jî di keleka axuran vegirtine. Du konên ku bihîn eşeyên kevin û rizandê tîjîne sobeyek germkirinê heye. Erdine bi xaliyan bi heriyê gewîziye. Çaxa êvar dibe hin ji wan di van konan da dimînin. Hinekên din jî qesta xaniyan derkenar dikin. Riyame dikeve mala Ekrem û Hüsniye ya li taxa Şevket Sümer. Malbat gelek mezine hejmara zarokan yazdeye li hejmara odayan bi tenê düdüne. Malbata pür hejmar li hev dicivin û li ser minderan rûdinin. Westana rojê bi sohbetê tê avêtin. Piştî rojekî westiyayê çaxa vedigerin malê, dîsa çavkaniya şahiya vê mala qelebalık zarok bixwene. Wek gelek bajarên goçkirtî, feqîriya bajarê Mersînê jî bi koçên ji gundan dest pê kiriye. Jiyana bajarî wek ku malbatên koçer hezir kirine derneketiye.
Piraniya malbatên koçer dibin pîvanên fexîriyê de dijîn. Nebûna xanê, xwarin, cil û libas û xizmetên tenduristî tengasî û pirsgirêkên serêkeyên malbatên koçerin. Bêguman bi koçberiyê re bibe nebe hejmara betaliyê jî bilind dibe. Dema ku kêmaniya avahiyên bingehîn ên şaredariyê jî li ser wan pirsgirêkan bar dibe, jiyan bi taybet ji bo jin û zarokan dibe kabûsek. Ev xaneyê bê suax, el keleka otobanê ji taxên derkenar dûr e û ew rewş vê malbata koçer zêdetir dixe tenêbûnê. Derdora xanî deryaya Heriyê ye. Ava ve xwarinê di serdemekî êvarê de ji bîrê tê kişandin. Di vî xaniyê bê elektrîk de tariya şevê bi lüksek tê ronîkirin. Malbata Yıldız serdemên ku hêj elektrîk tune bûye û meriv dibin ronahiya lüksê de li ser sprê rûniştiye, tîne bîra meriv. Her şiqas şîva êvarê be jî menûya xwarinê wîsa dewlemet nîne. Mastê tamkirinê, zeytûn, îsotên tûş û nanê tendûrê yê tenik. Malbata Yıldız 17 sal berê niha ji gundê û vecika Rûhayê goç kiriye û hatiye Mersînê. Hinek meriyê melvê derê hebûn, çewra wan hebû, ez ji bo meriyê xwe hatin û belkî li ciyakî xerîb bê, li ciyakî bîrê Edenê bê weya Konya bê, İstanbul bê, nikambû min îş îmkanî derxista ji xwe re peyda bikira. Ne ku Mersîn pir ciyakî wergî ahim şahim xweş e ji ber wê hatime, na. Ji ber wê, ji ber ku belkî îdara milvir bibe, di saya meriyê me da, di saya çewra me da, ez ji ber wê hatime. Ne ku yani zêde ji Mêrsînê hez dikim û ez hatime Mêrsînê. Roja ez nehatimî Mêrsînê, li mihela Jêriyê ne pazarê, xaniyekî en wek viya Çîngo bû, beraqe bû. Wek nehatê ji bîra me mehê 3000 kira wê da tek ode bî, ceyrana wê jî nebî. Me ji cîranê xwe kêlek xwe seyarek anî bû, tek ampûlek seyarek anî bû, me pê îdara xwe dikir. Ahmet Yıldızê Kupsalan şoferiya treylerê kiriye niha betale 45 saliyê û bavê 7 zarokan e. Xanima wî Naîre Yıldız jî 40 saliyê û jina malê ye. Xwendin û nivîsandina wê tune û bi tirkî nizane. Her çiqas xwestibe ku 5 zarokê xwe bide xwendin jî ew ji ber sedemên aborî pêk nehatiye. Bi tenê karîbûye 2 zarokan bişîne mektebê. Ode boran boriya em gidinê bavê da mon. Cilê me, zorê me gînê, soda wî doka me tenê tişkî eşk bû. Êdî jî gînê bavê da şaltê me, ferê me. Nê bavê da ne widin tinane. Em perişan in işte. Tabii em sora lê me, san ciyo da germ divê. Sûbe vê neket widin tine mecbûr me re dijemidê. Dema ku hesreta gundê xwe tîne ser ziman jî gotin tîne ser heriya hevîrdora malê. Mer bîra gundê xwe nokê. Herî me re şîrîn e. Me re bîra herî xwe dikê. Herî xelkê dibe herîya me re. Her kes erdî xwe herî xwe hez kê. ايش دغوازم نوع عرضي ملور هابن ايش يريك هابي ام تيدا بشقنا زوري خمار ما ميل ماكات زكي مارد شاويتي حاري مارا غرباتي زورشكي جي مارا الكو غرباتي الكيداري
مثلا ماری ما تونادقی ما گیل وی دارینن امش تانل وی دارینن هر کس حری خود غوزی او هابی عرض هابی ایشی که مادنا ما وگرنه اما هرنا جی خوی حری خوی مزات هم وی دار راحت نوکن هر کس حری خود غوزی هم جبر حاز نوکن کوی شیرک دست ما هابی ما هرنا وی داری زوتا هم وی داری چت گرد آگر کتیه دل من خوناک و چاوی من آگر کتیه دل من خوناک و چاوی من شما تجمل دور کتی بجرون یا چاوی من Agir ketiye dölemen Xevna keve çevimen Agir ketiye dölemen Xevna keve çevimen Çıma tüjmün dur keti Bejeron ya çevimen Çıma tüjmün dur keti Bejeron ya çevimen Gevramın rındamın Çen saleli ولا كان سال البلدات Xaniyên modern ên ku li keleka avahiyên dîrokî yên Mersinê bilind dibin, dijberiyek di navbera kevin û nû de derdixin pêş. Wek dengê bilûra şivanê ku dev ji pezê xwe berdabe, hatibe bajêr û li bin stûna avahiya dîrokî rûniştibe. Hemû taxên koçber ên Mersinê dişibin hev, feqîrî li her taxê û li her kolanê li qunce serî konê xwe vedaye. Piraniya jinên van taxan jinên malan e, piraniya wan nexwendin e. Şeveya jiyana xwe ya gund anîne bajêr jî. Ev dîmenên ku li kolanan dertên pêş ji jiyana gundekî cudatir nîne. Jinên ku berderiyan paqij dikin, li berderiyan dicivin û li ser piya dikevin sohbetan. Li van taxan dîmenên ku jiyana bajarvaniyê bi merivan bidin ji bîrkirin jî dertên pêşçavan. Jinên ku li ber malan dicivin û bi alîkariya hev nan dipêjin. Nanên lawaş bi destên hunermend wek zartenik tên vekirin. Behna lavaşa ser saca sorbî li derdor belav dibe. Vaye evde maku lavaşa teze ya ku dibe wek nanê firik. Dema ku nüfus giran be nanê lawaşî li kuncek wek çiyav serhev da digindire. Li alî din agirek din hebûye, malbata ku di konde de jî xwarina xwe jî li devê derî dipijîne.
Li aliyekê kon, li aliyekê din xaneyekî wek qox. Her du malbatên cîran li dora agir rûdinin, zarok li pêşberî deriyan dilîzin. Malbata ku ji pênc nüfusan pêk tê, ev çendik û çend salin ku di kon da dibînin. Ev kon him metbax e, him jî odeya rûniştinê ye. Her wisa serşok û odeya zarokan e jî. Di konek biçûk da konfora teknolojiyê jî hatiye bicihkirin û li quncikekî jî makîna cilşuştinê dixebite. Her çi qas balebe jî sarincek heye di vî konê da. Kefa Hüseyinê biçûkê malê jî di cih da ye. Hüseyin bi nanê lavaş yê ku diya wî aniyê zikê xwe têr dike. Nanê tenik wek cîvs dixwe û digel nan tiştek din jî naxwaze. Kesên ku ji derva tên taxên koşberan ji alî rûyên balkêş tên pêşwazî kirin. Ev jinika rûhayî bi destên xwe yên hinekirî, tevî ku sarê jî bi şimika piyê xwe û cilên xwe yên navçeyî dibe dîmena dijberiyê, li beramber cihê lê dijî. Li taxên derkenar ên Mersîna ku ji Siyanîkê ve koşberin, kolan teng û rê xirabe ne. Li ser rêyên ku bi tekuzî nehatine asfaltkirin, çalikên avê çêbûne. Zarok bi piyên tazî û pêxwaz di kolanan dilîzin. Tax ketine nava hev, xanî pirê caran doodene. Malbat jî giranin. Di piraniya valan de hejmara zarokan heft û heştin. Em ji kolanên taxa güneş a ku bi ava baranê ritmiyê derbas dibin û dibin mêvanê malbata onatlê. Malbata onatlî dest bi behsa geribiyê dike. Lê Mahfûz Onatliyê Batmanî pêşî bi stranekê dikeve mijarê. İbo begê te çike te mala mixrakir te deryê min morkir ve te çike te mala mixrakir te konê mecnava kona rakir. Gürbet gerçekten zor e. Yani ci kumer axa xaçê û be û mercê diqete ew bi merra dibîne. Ya ew ya ji merra dibe weke nexweşîneke. Weke nexweşîneke kûr. Yani gundê meriv kaniyê me axa yani axa kotê de çêbûme merij bîr nake. Yani devamlı heskirina wê derê û heskirina wê özlema wê derê dirhê meriv de heye, beynê meriv de heye. Mahfûz yek bi yek meriv li gerîbiyê ji çi mehrûm dimîne rêz dike? Akrabayê te hene, akrabayê meriv hene. Ve akraba işte çevre, heval, dost, ahbab filan tijwa dûrî yani. Tijwa ku dûrî derdê te ye, tijî tinkarî xwe balekî. Yani tiştê ku di qalbê te de heye, tinkarî de xî derva. Weke çi ye, weke meriv çivîkekê têxî qefesê di qefesê de tenê jîna xwe bike. Yani gurbetî wisa ye. Ew çanda xwe, ew kultura xwe, ew adetê xwe xweremaniyê vê derê.
İjber wiya way cinarê min mesela bediya çenda saatekê li vir bû cinarê min yani işte kültür adet weke hev bû xerîbî fazla em nakişîn. Ji zimanê xanima Mehfûz Rukiye jî hestên bijan ên xerîbiyê dirijîn. من انسانێکە ku ji va çarka serî wa bû derbas dibûn axin keser dikişand got ay ev însaneke ev ji batmanê ye ev yeke Kurd e li vê derkê hewqa xweşan çû min wê dî hewqa xweşan çû zaf siqintê kişand zaf xerîbî kişand zaf zoram çû hêdî ez biçekî bû ma dîsa hesreta welat dilêm de ye ديام مر از حتى تشوم جنازة وهلاني براي من رحمت كر از تشوم جنازة وهلاني بون مواندي خريبي تشتكي زح زورة خربت تشتكي زح زورة مرف دمرة مرف هفنا بينا كراي ملفر مر كسكنات ويندي الخريبية از بريشان بو خريبي زح زورة خريبي تشتكي وصايت از بمرم اقربايم منابين حتى ورن اي جنازي مراكن ديام بمري برايم بمري حتى اتشم جنازي وراتكن از ونابينم خريبي تشتكي زحف زوري Malbata 10 adlı 21 sal bere ji Batmanê koşkirine, peş üçüne İskenderunê, lê piştre barkirine û hatine taxa Güneş ya Mersinê bicîbûne. Ev 15 salin ku di vî xaniya de dijîn. Sebebi hatina min tabii ki ekonomi. Yani gündeme tabii iş zor yani mesela çeva zor. Bir emek xwe yani bir destê xwe fizika xwe xebatê dikî bu yavayı şimdi giran bu tabii yani giran bu. Şehir daha hoş yani şehir işte sanayiye yarın bakaptın geleceği yani hayat geleceği hoş çetir. Ta bu zarukeme işte ismi zarukem çevir ismi malam çevir ve havalam çevir işte bu xwandinê bu bana tef sorun bu. Fakat yani gündeme çıka hoş buji fakat me tatmin net kiri. Mesela gündeme mektebetine bu. Ez çarda sali bu meçme mektebi. Yeksa açme mektebi. Ku mektebe gündemine he buna ez ne datme şehre. Ne datme şehre. Batman diye ki hoş bu. Mejiyan دەرباز کرد چێورام زاف بوو ئەقرەبایم زاف بوو هەبوو لورێ ئینسانلق لورێ بوو ژەف حست کرد خەڵقیشمە حست کرد ژیانمە دەرباز کرد محفوظ گۆمێ هەر نەمێسینێ دنیام خراب دنیام çarqalamış bu ez مگوش خود دنیا مخرب مگو خوزل از مری بوما از مملکت خود در نکتما جوالات خود در نکتما نه چون بوما خریبیه Mahfuz'un adlı Çelo Heft Hanıma ve Rukiyeji 5 saline. Mahfuz li sazgeheki nakliyete ve karkerde xebite. Du keçen malbata onatli hene. Necla zaningehe xılas giriye mamura devletiye. Braye ve evindar ji xwe bo zaningehe amade dike. Duxwaze bişişkiye bixwîne. Li ser zarê Rukiyeya ku Mersinê nas nake û pê nizane tim hesleta welat heye. قوا اتشم مملكات اتشم باطماني اتشم ولاتي خوي از مطلومه كيفامتي قلبي من كبر كيفامتي اشقامتي الناب اقرباي خو ما له الشبيل مالكي ما الشبيل جاكي ما اقرباي متي نبا من از تقرم از مطلوب باشقه دنيا كباشقه جمرتي
Çme dünya ke başka keyfam te ez mutlu dibim, ez keyf hoş dibim. Gündem hoş bu, akrabayım zayıf bu, em dayara hafızanın, em zayıf şey hıstıkın, keyfam akrabati ratiş, akrabati و بهفرة دوام لي أشمامي وأم نابه بنو أم بهفرة بنو أم حياته خو بهفرة جيانا خو درباس بكل أزاحت خوازم أقرباتي كو الهف خوي دركبنو لباهف بنو وحسرة خريبية أنك شينم أزاحت خوازم وي Tevi ku demen xoş, em bori, di malikên suretan ên cemidan didemane, Rukiye û Merê bi aynı suretan dikevin kurahiya biranînan, bi çavên hesretkeş û bi şîrînên tehl û dilşikestî. Rukiyeya ku beriya merivên xwe û gundê xwe dike, hesreta xwe bi ciranên xwe yên ji aynî çandê aş dike. Halide Karataş wekku bi rik, urf û adetên xwe bidomîne, di nav libasên xwe yên welatî da tê mala onatlî. Di navbera wan de sohbetek Kurd dest pê dike. Karataş 25 sal berê ji Mêrdînê koşkiriye, ew jî bi xerîbiyê dikeve axaftinê. غربت زور در یعنی ملمکتی مره ده خوش ده هفت گشی هفت مره ناز دکن هاری ملمکتی مره آیری یعنی ملمکت ده خوش تو گشی ناز دکن خود ویدر هکس کی خود بمره کس قاپیر وان بناکن مره هفت ناس ناکن هر کس ملمکت کی هاتنن ام هاش کی هات ویدر تکلا دیش متنور سرخینی چی کرد ام نان چی بکن ام هفیر دکن ام لق ملمکت یعنی ام گی مامه خوارنامه داریم اگرش aynı yani. Melmeke dani de genim de çandın, cehde çandın, niz de çandın. Ve havi idare kalkarım. Köy güzeldir yani. Geçimem lebe ben hoş bu. İca geçimliğe ne bu? Mecburi em hatin vederi. Zebze yaxo biçine genimi yaxo biçine niske yaxo cehe yaxo noke yaxo biçine daha kare. İca bajarati her kar bıkı. ایوار یومیت تبشبت بین تیرا کری پرسه کریا خانیه آب علاتی جیران زوره زور گلیو الله شیبکی انشالله Ev ji wek Rukiye terî xwe bajarê Mersinê nasnake, şitaxan jî pir dernaye der, xwendin û nivîsandina wê tune ye. Güzel pir negeriyam yani em çerg hatine em vê mihallê rixmiştin. Em cerkê çune çarçî em çune textûr hatin. Dene zarrung dibin her ber parkı wanşal her şey pefti derin içi. Her du jin hem hevîr dikin hem jî sohbetên xwe didomînin. Hevîrê ku bi hostatî tê amadekirin ji bo tuşbûnê cihekî tê danîn. Yazde zarokên Halide Hanım heye, yek ji wan jî Gülistan e. Em piştre li bazara semtê rastî Gulistana ku tê cîrantiya malbata onatlî dibin. Gulistana ku li Mersinê çêbûye û mezin bûye, naxwaze ji Mêrdînê vegere dema ku diçe Betlaneyê. Ez gund çê nebûm, li vir çêbûm Mêrsîn. Mêrdîn gelek xweş e. Wexta ez cana de herim havînê zêde zêde xweş e. Ez hiç naxwazim bêm Mêrsîn. Jê pêv ez cana de herim mesela havînê. 15 roj, 20 roj ez dimînim. Gelek xweşik e. Ez dixwazim ez hergav lûr bim. İnsanê wan yani zêde zêde xweş e. Gulistan jî bêkar e, kar bibîne dixebite, lê pirê caran bi karên malê mûjile. Ez malê min, carna ez de herim dişuxulim, kar dikim ji xwe re. Mesela ez de herim sûkê, carna digerim ji xwe re. Jê pêv malê min, kar marê malê yani o xas em bivêjin zêde zêde em bigere ew jî tune nîr malê kar wan em dikin. Dema çîrokên koçberî û xerîbiyê li taxên derkenar yên ku banên wan bi antênan ritmînê berdewam dike, ciwanên bekar jî li kolanên Mersinê êvarê digerin.
Digel koşberiyeke gelek zede bekari jî kat bi kat mezin dibe. Yên ku temenê wan biçûk in hêj li lîstikê dane. Dema meriv berê xwedê de pêrava Mêrsînê zendetîna cadeyan bilindtir û rengîntir dibe. Gêra li pêravê him ji bo pîr, him jî ji bo jivanan şahiyeke mezin e. Mersineke mezin ab koçerên ku jiyana xwe ya gundan bi xwe re anîne û debara xwe bi heywan xwedîkirinê didomînin û taxên derkenar ên ku feqîrî lê derketiye gerê. Li aliyekî wek navendekî bezirganî hebûna xwe didomîne. Li aliyê din nikare rûyê xwe yê ku roj bi roj bi taxên derkenar mezin dibe ve şêre. Lê li vê derê tiştekî ku neguhere heye. Mersin ji bo her rojek nû bi tava ku bi ser Akdenîzê ve hêl dibe silavê dide.